وەکو کارێن و کرنا برجا ئلیزابێتە پێڤاژۆیا برکسێت وسا برێڤە دچە لێپرس ئەوە کاوێ کەنگی بداوی ببە 3 ملیۆن نیڤ ji ئەوروپیان li برîتانیا dijîn û ji milyonekî zêdetir ji Brîtaniyan li 27 welatên Yekîtiya Ewropa jî dijîn. Rastî asengiyê jiyanê dibin ji aliyê bîma tenduristiyê, xanî û cihên wan û jiyana wan bigiştî. Pêşniyara me wê paşaroja jiyana wan 3 milyon hewelatiyên Êketiya Ewropa li Brîtanya misoger bike û peymanek peywendîdar wê heman misogeriyê bike bo pitir ji 1 milyon hewelatiyên Brîtanya evên ku li Yeketiya Ewropa dijîn. Lê gelek jî bitirsin ji ber wê. Theresa May gelek sozan dide lê belê di dawiyê da li gotinên wê binêre ew ne cihê baweriyê ne. Ji bo welatiyên Ewropî ji wan tê xwestin got ji nû ve daxwaza mafê rûniştinê li Brîtanya bikin. Heta gobsala jî li wê de dijîn. Niha rewşa wan ne piştrast e û mana wan jî ne parastî ye. Ev nearamiya ji ber wê fişar dayê ser gelek xelkê û ew niha çareseriya xwe ya derûnî dikin. Kêşewa ev nebaweriya derdora Brexit e. Ev fişareke mezin e li ser jiyana xelkê, li ser kesayetiya wan, malbatên wan li welat û karê wan jî. Brexit zorî da bide hezaran ji welatiyên Yekîtiya Ewropa ji bo ji wir derkevin lê belê bi milyonan dixwazin got bimînin. Lê ev man û tirsa manê pir li hev nake ji bo paşa rojî.